Piştî ragihandina Komîta Destûra Sûriyeya Nû ji aliyê Netewên Yekgirtî ve, şandiyê navnetewî ji bo Sûriyê, demhatina bihevguhertina girtiyan lê Sûriyê wekû pêngaveke cidî bo avakirina baweriyê di navbera hemî aliyên Sûriyê de radigihîne. Geir Pederson, şandiyê Netewên Yekgirtiyê taybet bo Sûriyê ragihand, divê rejîma Sûriyê û opozisyon proseya bihevguhertina girtiyan bi awayekî berfireh dest pê bikin da ku avakirina baweriyê di navbera wan de û beriya danûstandinan ku biryara di meha bê de were encamdan cîbicî bibe. Ajansa Reuters li ser zarê Pederson belav kir, got, Eger proseya bihevguhertina girtiyan bi awayekî berfireh hate encamdan, hevdemî destpêkirina karê komîta destûrî û ji bilî wan jî ji guhertinan li ser erdê li Sûriyê, ew yek dê bibin nameyek giring ku destpêkeke nû ji Sûriyê re heye û dema wê hatiye. Pederson herwiha serbar kir, Gelek kes hene wê bipirsin, ji bo çi vê carê pirs cuda ye û ne wek carê din e, tev civîn û rûniştinên gengeşan e, bê tu encam. Lê ez dibêjim, ev yekem car e rêkeftineke rasteqîn navbera hemî aliyan de heye. Lewma dê ne wek her car be, lê ez xweş dizanim jî ku ew yek dê ne bi asanî be. Roja Duşema borî Netewên Yekgirtî avakirina komîtan vîsandin û sazkirina destûra Sûriyeya nû ragihand, wekû gaveke çaverêkirî bo proseya çareseriya siyasî, got ku ew komît bo çaksaziyên siyasî û dawîkirina şer û encamdana hilbijartinan li Sûriyê pir giring e. Hêviyên wê hene ku gaveke rast berev çareseriya krîza Sûriyê. Nêzî neh salan li ser şoreşa Sûriyê derbas bûye. Ji sala 2011 an ta niha bi sedhezaran welatiyên Sûriyê û di nav wan de siyasetmedar û çalakvanên Kurdistan Sûriya di zindanên rejîma Sûriyê û PYD'ê de girtî û binçavkirî ne. Hejmarek mezin di zindanên wan de hatine terorkirin. Çarenvîsa beşekî din jî hîn ne diyar e û tu zanyarî li ser wan tune ye. Serbestberdana girtiyan tevî qelenê mezin yê ku Sûriyan daye dê bibe destpêka çareseriyekê di Sûriyê de. Elî Omer.